Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min pêşberî we ne. Xweda hez ke di tefsîra Quranê de îro em ê dest bi tefsîra sûrê Wel Esrî bikin. Rebbê Alemê di Qurana pîroz sûretê Wel Esr de wiha ferman dike dibêje, Estaizu billah, Wel Esr, innel insane lefî xusr, illellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tewâsaw bil-haqq ve tewâsaw bil-haqqi ve tewâsaw bis-sabr. Sadaqallahul azîm. Bi esrê son dibe. Bi rastî mirov hemî di ziyanê de ne. Ji bilî yên ku bi bawerî anîn û karên qenc kirin û li ser heqî û sebrê hev şîret kirin. Gey biraya ev sûrê han sûrê esr e. Di Buxarî de hatiye zikirkirin navê vî sûrê hanekê gotiye wel esr bû. Tevî wawê gotine çi wel esr yan jî çi jî esr navê vî sûrê hanekê ji ayeta yekem hatiye danîn ji vî sûrê han re. Ev sûrê han di nuzûlê de sûrê sêzdeha ye, sûrê Wel Esrî. Ev nakê di destpêka wehyê de nazil bûye, yanî dawiya dawiya sala yekem û serê sala diduwa ev sûrê hanekê ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re li Mekkehê nazil bûye. Malûm e di Qur'ana pîroz de sê sûrê ku herî kin hene. Yek jê ev sûrê Wel Esrî ye, êdî sûrê Nesr e, êdî jî sûrê Kewser e. Belkî bê gotin ka te behsa sûrê Qul Huwallah nekir Îxlas, belê rast e ew jî kin e, lê belê jimara ayetê sûrê Îxlasê çar in. Ev sûrê ku me jimartin ayetê wanekê sisê ne. Di nav van her sê sûrê han de jî sûrê herî kin û jimarê peyvikê wênekê ku kêm in sûrê Kewser e. Û di pey de jî sûrê Esr û di pey de jî sûrê Nesr tê. Ev sûrê han ji heysiyet ayetê wê ve ku sê ayet in sûrekî kin e, lê belê mana wênekê zehf kûr e û zehf fere ye. Malûm e esr bi mana esas jî tê, esasê tiştekî. Te dî dema ku em bêjin Fêkî tê guvaştin, malûm e ava fêkî tu jê tu diguvêjî û em bêjin qaşilê wê nakî û van tiştê tu davêjî ava wê tenê dimîne. Ereb jê re bêjine esîr yanî em bêjin asasê wê temamê qişrê wê û qaşûlê wê tev çûn asasê wê man jê re tê gotin esîr. Di Qur'ana pîroz de di sûrê Yûsuf de jî her wekî hatiye gotin, Thumme ye'tî min ba'dî zâlike âmun fîhî yugâthun-nâsu we fîhî ya'sirûn. Got Rebbê Alemê te dî di Qur'ana pîroz de piştî wê em bêjin qehtê, piştî wê xelayê, got Yûsuf ala nebîna we aleyhîsselam dibêje ew ê heft sal Em bêjin xela çêbe piştî wê heft salê jî heft salê ferayê çêbe. Helbet dema ku ev heft salê xelayê xilas bûn Rebbê alemê ew ê bi ser we de em bêjin yanî alîkariya xwe bişêne îdî hûn ê hûn ê em bêjin di wan salê ferayê de jî hûn ê em bêjin van dara hûn ê biguvêşin ê fêkî van tiştê dî hûn ê ava wê nekê hûn ê em bêjin bi dest bixin. Di vir de jî di Qur'ana pîroz de jî di vê mana hanekê de hatiye bikaranîn. Yanî wekî were gotin ev Qur'ana pîroz jî her wekî em bêjin yanî teşbîrê xeta tune be tu biguvêşî asasê wê tê derxî ev asasê wê jî. Esîra Quranê ye. Ji ber vê yekê ye Îmamê Şafiî Xweda jê razî be gotiye, gotiye eger ku di Qurana pîroz ev kîtaba hanekê nazil nebûya, sûrê Wel Esrî tenê hebûya, ev sûre besî însana bû ji heysiyet ku mana wê neke ewqas fere ye. Di hedîsekî de hatiye rîwayetkirin, Kâne r-raculâni min ashabin-nebî sallallahu aleyhi ve sellem îzâ ilteqaya lem yefteriqa hattâ yeqra ahaduhumâ alel-âxerî wel-asri innel însâne lefî xusûr. Dibêj sehabiyê Pêxemberê Xweda aleyhîsselâtu wesselam Eger du heb sehaba hatibûna cem hev, heta ku ev sûrê hanekê nexwendibûna ji cem hevdu nediveqetiyan. Ji bo vê yekê ye jî bêjin cemaetê îslamî û însanê ku bi sohbeta ve meşxûl in dema ku li malina li cîna têne cem hevdu vî sûrê hanekê dixwînin destpêka sohbetê xwe de. Ev şairekî tirka heye, malum e şairê tirk e lê belê şairê îslamê ye. Muhammed Akîf Ersoy dibêjin navê wî nakê. Di şiireke xwe de bi tirkî li ser sûrê Wel Esrî xeber daye gotiye. Gotiye Halıkın namütenahi adı var en başı Haq. Dibê gelek navê Xwedê hene ê serî Heq e. Ne büyük şey qul için Hakkın elinden tutmak. Dibê ji bo ev çiqa tiştekî baş e ku bi destê Heqê bigire, Heq bigire. Hani Eshab-ı Kiram ayrıldım derlerken mutlaka Sûre-i Vel Asr okumuş bu neden. Dibê çima gelo dema ku eshabiyê Pêxemberê Xweda aleyhîsselam dihatine cem hevdu heta ku Sûreyê Wel Esrî nexwendibûn ji ber cem hevdu em bêjin nediveqetiyan. Çunku meknûn o büyük sûrede asar-ı fela başta îman heqîqî geliyor sonra sala. Dibê ji ber ku di vî sûrê han de asarê felahiyê xelasiyê hatiye veşartin û di serî de îmana bi heqe îmana bi Xweda û di pey de jî emelê salih e. Sonra haq, sonra sebat işte kuzum insanlık, dördü birleşti mi yoktur sana husran artık. Dibê pey de jî tewsiya heqî û tewsiya sebrê û eger ev her çar cem te de hatine cem hevdu îdî ji te re xesaret û ziyan tune ye. Belê, ayeta yekem de Rabbê Alemê got, Wel esrî, sond be bi esrê. Malûm e ev esr wel esrî wawa di ser de jê re te gotin wawa qesemê, wawa sondxwarinê. Derî cema got em bi navê Xwedê sond dixwin em bêjine wellahî. Navê Xweda Allah e, ew waw tê mana qesemê. Wellahî got Rebbê Alemê em bêjin bi wawa qesemê sond dixwe. Di Qur'ana pîroz de 16 sûre hene ku bi wawa qesemê dest pê dikin. Dema ku em li van sûra em bala xwe didinê de yanî erê wawa qesemê ye lê belê yanî Rebbê Alemê di van sûrê han de ne ku meqseda wî sond xwarin e belkî Rebbê Alemê dixwaze ku bala me bikişîne bal tiştekî ve. Tedî di dinyayê de jî em bêjin dema ku însanek sond dixwe yanî erê meqseda wî sond dixwe lê belê meqseda wî ku em bêjin yanî bala bala însanakî bala wî însanê ku li cem wî ye bala wî bikişîne bal xwe ve. Îca Rebbê Alemê her wekî bi van sondê han yan ku bêje wel esrî yanî weke bêje yanî bi esrê tefekkur bike esrê em bêjin bifikire û ji te bi ser esrê bisekine ka esr çi ye. Êdî wel esr. Esr, alimê Îslamê hinek mane ji bo vê esrê gotine. Gotine yek jê wel esrî esr malûm e wextê esrê yanî piştî nîvro ye. Wel esr. Çima wextê esrê? Ji ber çi ev esr Rebbê alemê sond xwariye we wextê li mêja esr em bêjin wextê wextê wê wext zemanê wê ji ber ku esr malûm e zemanek e. Tê malûm e sibeh heye em bêjin nîv nîvê sibê heye bêjine quştux wextî jê re. Û nîvro heye, esr heye û êvar heye. Îdî malûm e însaniyet jî malûm e destpêka wê sibeh e. Ji Adem aleyhîsselam wextê sibeh ew pey re Nuh aleyhîsselam. Adem aleyhîsselam sibeh e, nîvê nîvê sibê Nuh aleyhîsselam e û nîvroyê wê nekê Îbrahîm aleyhîsselam e, Pêxemberê me aleyhîsselam jî wextê esrê hatiye. Malûm e wextê esrê çi ye? Wextê esrê em bêjin nêzîkê êvarê ye. Dema ku roh ro here em bêjin ava, ji te re bêjim çi dibe? Ew roj temam dibe. Dinya jî eger em weke rojekî em bifikirin, wextê esrê wextê xilasiya dinyayê ye. Ji bo vê yekê Rebbê alemê em bêjin esrê sond xwariye go em bêjin yani ev roj ew ê temam bibe. Malûm e dema ku roj temam bû, bû êvar, îca di pey de sibeh tê. Wek em bêjin ev roj dema ku xilas bibe wê sibeh were, sibeh jî roja qiyametê, roja be'sul ba'del mewta ummetê ye. Îdî bi vî şeklî yanî ew ê yanî ji te re bêjim ev roja hinek ew ê xilas bibe. Ya jî gotine wextê paleyiyê yanî wextê esrê tê wextê wextê paleyiyê çi ye? Malum e te te em ê zadê xwe çandiye û ji te re bêjim mezin bû îdî îro tu zadê xwe didirûyê wextê paleyê te çi kiribê tê wê bibînê. Maneke dî jî mana esrê mana sedsal e. Îca Rebbê Alemê sond xwar bi esrê, îca cewaba sondê jî çi ye? Innel însane lefî xusr. Bi rastî mirov hemî di ziyanê de ne, di xesaretê de ne însan tev. Di vir de malûm e innel însane lefî xusr. Ew di wir de lam lama tekîdê ye, misoger, bêguman însan xesaretê de ne, ziyanê de ne. Ev peyvika xusrê, xesaretê, ziyanê di Qur'ana pîroz de 64 ciya de derbas dibe. Çar cî ne tê de, 64, çar jî, çar jî di çar ciya de mana xesaret û ziyana dunyewî tê bikaranîn, lê berê di ê mayîn de 66 cî de mana xesaret û ziyana manewî tê bikaranîn. Yanî xesûne di nav xusranê de ne. Ey însana! Yanî nava xusranê de ev xusrana ha çi ye? Xusrana ha cehennem e. Eger ku hûn vî vê vê esra hanekê, vî zemanê hanekê em bêjin hûn hûn di cî wî de hûn bi kar ne neînin, hûn ê bikevine cehennemê de. Eger hûn bi kar bînin di ciyê wî de, hûn ê cennetê kar bikin. Îdî eger ku hûn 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 qedrê vî zemanî hûn nizanîbin, hûn ê ziyan bikin, zerar bikin. Malûm e di Qur'ana pîroz de Rebbê Alemê bi temamê qismê zemana sond xwariye. Misal şeveqê ji te re bêjim û misal gotiye wedduha. Misal wedduha wextê nîvê royê ye û ji te re bêjim nîvê sibê ye. Wel fecr wextê fecrê, wel leyl wextê şevê, wel nehar wextê biro. Hemê di van teva de Rebbê Alemê sond xwariye. Yanî bi temamê em bêjin qismê zemana Rebbê Alemê sond xwariye. Ev jî bi me dide zanîn muhîmiya zeman ku zeman ji bo însana çiqas muhîm e. Îcar Rebbê Alemê vî zemanê dide we, eger hûn vî zemanî hûn bi heqî hûn bi kar neyînin ew zeman ew ê ji destê we here. Ev Fexredîn Razî di tefsîra xwe dibêje Xweda jê razî be, dibê rojkî dibê ez çûme sûkê, pazarê, min meyzan got wa li pazarê yek bûz difiroşe, bûz ev qeşayê difiroşe. Min meyzan got mêr dibêje hey hê hey hê dibê ew kesê got semyanê wî nakê Dihele werin alîkariya wî bikin. Malûm e semyanî wî qeşa ye, bûz e, seqem e. Tîne ku xelk em bêjin bikire, bixe nava avê de ava cemidî vexwe. Îca malûm e ku li ser ser cihekî sekinî însan ne nekirin, malûm e tav jî heye. Hin bi hin dihele, dema ku bihele îca tiştek namîne û perê wî ji te vidiçe. Îca Fexredîn Razî dibêje, dibêje wela min meyzan ev nakê Ev peyvika vî însanî em bêjin yanî mana sûrê wel esrî ye. Ku Rebbê Alem esrê son dixe bi zeman, îca her wekî wêna ke eger got tu vî. Zemanê han di ciyê wî de tu bi kar neyînî, ev zeman jî dihele û diçe weke wê selcê, weke wê bûzê, weke wê qeşemê. Belê. Îdî ha însanê ku van tiştê ku em ê vêga bijimêrin, van her çar tişta em bêjin pêk bîne ew nekê ji vê ziyana ha nekê xilas. Innel însan lefî xusr Temamê însana temamê însana di vir de me tiştekî jê cihê nake, cuda nake. Temamê însana di xesaret û ziyana de ne. Îlla bi tenê ne tê de ne ji bil van kî ne ev? Yek jê ellezîne amenû ewan kesê ku îman anîne. Gelî temaşevanên hêja guhdarên ezîz di Qur'ana pîroz de Gelek çiya de ellezîne amenû derbas dibe. Îca mu'mînûn jî hene, mu'mînîn, mu'mînûn. Îca Îmamê Teberî, ez ne şaş bim Xweda jê razî be, gotiye, yanî çi ferq heye navbeyna ellezîne amenû û mu'mînûn de? Dibê dema ku Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de gote mu'mînûn, Rebbê Alemê şehdebûnê ser îmana van dide. Van însan îman anîne û pêdiviyê Îmanê jî pêk anîne. Lê belê ewan kesê di got î gotî ellezîne amenû. Ewan kesê ku em bêjin îman anîne. Di vir de Rebbê Alemê dema ku wiha dibêje yanî ewan însane ku îdîa îmanê dikin lê belê îmana xwe îspat nekirine. Ji bo wan tê bikaranîn ellezîne amenû. Yanî ewan kesê ku em bêjin îdîa kir lê belê her wekî tê zanîn îdîa îspat dixwaze. Eger tu çek îdîa çêkir lazim e tu îspatê jî bikî. Weke em bêjin weke em bêjin yanî fêkiyê darekî, weke em bêjin ruhê bedenekî, weke şewqa şewqa lambekî Em bêjin ewkekî, em nakê ti çidakî, ev tev em bêjin îdîa dixwaze. Îca malûm e îman malûm e ya di dilê mirovan de ya mehkûm e ya hakim e. Eger mehkûm be heyfa wê îmanê. Eger ku hakim be ew beden dibe behişt îdî ji însana re. Îca lazim e em bêjin em vê îmana hanekê îspat bikin. Pekî baş e, îspata vê îmanê çi ye? Yanî vê xes vê îmanê çi ye? Îllellezîne amenû, gotî ewan kesê ku îman anîne. Çi ye? Am we amilus-salihatî, emelê salih yanî emelê mirovan îspata îmana mirova ye. Mirova ye. Yanî Rebbê Alemê li emelê mirova însan îdîa îman dika çi ye? Îdîa îman ka îmana te çawa ye? Ez vê dikim, vê dikim, vê dikim. Ha lazim e emelê qenc bike. Malûm e salîhat ji mana sulhê, selahê ye. Ev jî mana qencî ye, tiştê baş e, tiştê di cî de ye. Tiştê ku me qencî çi be? Ewan tiştê ku Rebbê Alemê dixwaze û ji bo pêkanîna winekê ji me re emir dike, ev nekê tev tiştê qenc e. Îca îllellezîne amenû we amilûs-salihat, emelê qenc, emelê qenc malûm e girêdayê bi îmanê ve ye. Yanî ew emelê ku îman tune be, ew emel jî feyde nade însana. Belkî hinek bêjin ya Seyda wela yan hinek însanê bêbawer jî hene ew jî yani emelê qenc dikin. Belê ew jî ji Xwedê ye. Yanî vêga Rebbê Alemê di fitreta însana de qencî nivîsandiye. Te dît pêxemberê me aleyhisselam bêje dibêje kullu mewlûdun mewlûdîn yûledu ala fitretil îslam. Çi însanê ku tê dinyayê li ser fitreta îslamê misliman tê dinyayê. Yanî Ew îslamiyet di fitreta însana de hene ji wê yekê qencî dike. Yar eger ku qencî bê îman be ew îman ji însana ew emel ji însana nayê qebûlkirin. Min got îllellezîne amenû lazim e pêşî îmanê bînî di pey de emelê salih bike ê di dua ê siya we tewasew bîl heqî we tewasew bîs sebrî We tewasew bil heqî. Yanî şîrete şîretê hevdu bikin bi heq bi heqiyê, tewsiya heqiyê li hevdu bikin. Yanî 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 got riya heqiyê de herin. Riya heqiyê çi ye? Ku însan heqê Xweda bigire. Heqê Xweda li ser îbada yanî ku Rebbê Alemê heqê heqê ku li ser me ye çi ye? Em wî em em pêk bînin, em ji însan re heqiyê bêjin, tiştê ku Rabbê me ji me dixwaze em wê pêk bînin, ev nekê em bêjin yanî teslîmî heqiyê be, teslîmî Rabbê alemê bibe. Yanî tiştê ku Rabbê alemê me xwest em teva dê bêjin û bikin ev tewsiya heqiyê, tewsiya qenciyê em li hevdu em bikin. Ya dê jî wetewasew bîssebrî, sebrê bi li hev şîret şîret bikin. Ha ew însanê ku sebrê li hevdu şîret dikin ew nakê jî ji vê xesaretê, ji vê ziyanê em bêjin xilas bûne. Malûm e di vir de tewsiya sebrê. Sebir di Quranê de bi çar herfî cera tê îstîmalkirin lê belê yanî di eslê xwe de ereb sê herfî cera tê îstîmal dikin. Yan sê mana de tê bikaranîn ev kelîma sebrê di Quranê de. Ya sebara en sebara en ev neke çi ye? Yanî ji te re bêjim ew însanê ku li ser xwestekê nefsa xwe sebir bike. Ku nefs tiştekî bixwaze em bêjin ji te re sebir ji bo vê sebara enhu ew enha tê îstîmalkirin. Ya jî sebara ela li serê sebir bike. Ev jî çi ye? Ew sebira ku em dizanin ku însan dizanin belayek, musîbetek were serê me li ser vê neke em sebir bikin ji ereb bêjin sebara ela. Em ser wê sebir kir. Ya sisiya jî sebara en. Yanî ev pardon ne sebara lî. Sebara lî. Ji bo sebara lî sebara lî ji bo tiştekî em bêjin were sebir kir. Ev jî însanê ku li ser emrê Xweda em bêjin sebat bike, sebir bike. Em bêjin ser kirina limêjê, ser kirina rojê ku sebrê serê ser taet û îbadet sebir bike. Ha demekî tê fehmê ku sebara en, sebara em bêjin ela û sebara lî. Sebara en însan ku ser xwestekê nefsa xwe sebir bike, sebara ela ser musîbete sebir bike, Sebera lî ser taet û îbadet însan sebir bike. Hatî fehmê ku we tewaso bî sebrî çi ye? Însan em bêjin ser tiştê zor û zehmetiyê û ser xwestekê nefsê û ser taet û îbadet însan sebir bike. Di nav van de jî herî sebra mezin ku însan ser xwestekê nefsa xwe sebir bike. Malum e nefs înnen nefse Le emmâretun bissû, Nefs daîma neqenciyê, xerabiyê emrê mirovan dike. Însan ser xwestekê nefsa xwe sebir bike, sebra herî mezin jî ev e ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jî rojekî ji sehabiyê xwe re dibêje, dibê em ji cîhada biçûk hatine cîhada mezin. Bêje ya Resûlullah em ji cîhadê hatin, ji te bêje şehîdê me hene, birîndarê me hene, bêje yanî ev qas tiştekî zehmet bû, ka ji vê meztir kîjan cîhad heye? Dibê cîhada bi nefsa mirov e, cîhada ekber e, cîhada herî mezin e. Gelê temaşevanên ja guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameya xwe û dawiya vî sûrehan jî. Înşallah heftiya pêşiya me em ê dest bi sûrekî nû bikin. Heta bernameyekê dê bi hev re bin. Bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.